Niha jî birêz Fêsal Yûsêf endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê mêvanê min e. Birêz Fêsal dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Di 11 salan de hûn wekû ENKSê we çi kir, we çi bi dest xwe ve xist yan wekû tê gotin încazatên ku ENKSê bi dest xwe ve xistine çi ne, gav û armancên ku we bi cî kirine çi ne? Spas. Spas xweş. Bi bi vê mûneseba salvegeriya 11 sala ji Encûmena Niştîmanî Kurdî ez bi navê Desteya Serokatiyê rêzgirtinek taybet xebata miletê me re ji daxwazê wî re ewa ku wê encûmen ji bo wê heta îro kar dike. Hêvîdar in ew kes in winda ji ê encûmenê. Ewa ku em daîmen ser disekinin careke dîtirê em xwedî ne jê re ku divê çarenûsa wa derkeve. Encûmena Niştimanî Kurdî jê re divegerê çêbûna wê, damezrandina wê ne yanî nuqtek dîrokî di xebata miletê me ê Kurd piştî parçebûnin ku çêbûn, yekemîn car karîbû partiyên Kurdî timamî ne bimênê cihê nakokiya di nav wa de ka miletê Kurd çi dixwazê. Her yekî bi rengekî û bi awakî û her yekî jî digoya min rast e û ê xeyrî min ne rast in. Encûmena Niştimanî Kurdî karîbû va daxwaza timamî yek bike, wa daxwaza bigihêne ser masa navdewletî. Piştî şoreşa Sûrî dest pê kir, karîbû pêkhatekî sereke di nav opozisyona Sûrî û bi nav kesê de navdewletî re navnîşanek bû ji daxwazê miletê Kurd de û berdewam kir di wê de. Ew 26ê meha diha di 2011 de heta îro Encûmena Niştîmanî Kurdî di aliyê meselê netewî Sûrî am yanî welatê Sûrî de karîbû ne tenê mesela Kurdî, karîbû beşek sereke bê, xwedî bê ji daxwazên demokratî û mafê mirova ji seranserî Sûriya re. Ev di programa wê divegerê erê rast e navê Encûmena Niştîmanî tev Kurd in û partiyên Kurd in, lê bawerî û qenaatê Encûmena Niştîmanî Kurdî heger mesela demokratî di hundirê Sûriya de bi cih nebê û bi kar newê, wê mafê miletê Kurd jî wê bimênê wek berê di bin siha enzîmê îstibdadî, diktatorî, şovînî de wê tiştek bi kar newê. Ji ber wilo tu îro dibînê di awayê saha wetenî di Sûriya de xebata Encûmena Niştîmanî Kurdî daxwazê wê çareseriyek siyasî ev tiştê daxwazê wextê ku şoreş dest pê kir Sûriyak divê demokratî bê. Yekemîn car Encûmena Niştîmanî Kurdî di nav hêzê Sûriya timamî de û hêzê Kurdî daxwaza wê ku Sûriyak fîdralî bê ji ber ku Sûriyak gelek netew e qasî ku ew yanî Sûriyak nenavendî fîdralî bi kar werê wê karibê xizmetguzariyê ji va pêkhata timamî re û daxwazê wana tabîr bike û bi kar werênê. Bi qasî wêne Encûmena Niştîmanî Kurdî dibînê ev wed'ê berê dihê sala ji fesadê û tiştê xirab gobûyî bi rêvebiriya partiyek tenê ez qest dikim Be's îro jî divê dewsa wêna bibe heyatek berlemanî, demokratî, partiyê siyasî tê de azad bin. Divê Pirsgirêkê got hundirê Sûriya ê miletên Sûriya Ereb, Kurd, Siryan, Aşûrî, Ermen timam cîbicîkirinî bin û di meselek berleman di îtarê berlemanekî helbijartî bi çavdêriya navdewletî jî divê ew berleman wextê bi dengdanê bê bê çêkirin. Divê ne tenê odek tenê bê, divê du ode bin tevayî. û yek jî ya pêkhata bî. Ev ser asta meselê netewî îro di hundirwê ya seranserî Sûriya ya wetenî di hundirwê Sûriya de Encûmena Nîştîmanî beşek sereke ye û her wiha jî cih girtiye di nav opozisyonê de ji ber ku cihê wê bi çêbûna wê Encûmena Nîştîmanî Kurdî Partiyê wê ne ew bi xwe berê daxwazê we wek beşek ji Opozisyonê ne û berdewam in tê de. Gavin dî jî avêtin di qonaxa pey re, îro jî wextê ku çêbû destaya tefawudê ê xelkê Sûrî ku wê bi danûstandinê kin ser Sûriyek demokratî, Encûmena Niştîmanî Kurdî beşê hefta ye. Xeyrî wilo Encûmena Niştîmanî Kurdî di nav miletê Kurd de karîbû ala Kurdî hildê û nasnama miletê Kurd xwedî bê jê re û navnîşanek bê ewa ku îro li ser şixulê û bi bahweriya wê, bi stratîjiya wê ku divê yek helwestek Kurdî hebê ku em karibin timam bi yek zimanî bi xelkê timamî re dengê xwe bigihên xelkê hêndirwê Sûriye û ê derveyî Sûriye û em ji war bidine nîşandan. Ne weke tê gotin miletê Kurd ile dixwazê parçebûnê bike. Na, mesela parçebûnê ne daxwazeke ji miletê Kurd ê hundirwê Sûriye. Welew em behwerin proja netewî Kurdî wek miletê Ereb, wek ê Tirk, ê Faris, rokê ji roja miletê Kurd di Rojhilata Navîn de ew jî xwediye ji wê re. Lê îro em dibînin taybetmendiyek xebata miletê Kurd li her cihekî heye û divê rêzgirtin jê re bê kirin. Ser wî esasî Encûmena Nîştîmanî Kurdî Di nav miletê Kurd di hundirwê Sûriya de dît ku yek helwesta Kurdî derbasbûneke sereke ye cîbicîkirina mafê miletê Kurd di hundirwê Sûriya de. Belê. Belê. Birêz Fêsal, di çarçoveya 11 salan de we çi zehmetî dîtin, çi astengî hatin pîşiya we li pîşiya kar û xebata we? Yek jê yanî astengayiyê ku hatin serê xelkê Sûrî timamî û di nav de miletê Kurd û pêkhatê siyasî timamî ew şoreşa ku dest pê kir di 2011 de ewa ku di demek kin de hêvî hebûn ku rejîmek demokratî bi kar werê kar nehat. Sûriya ber pê bû bû cihek ji hinek berjewendê dewletê der û dora û berjewendê navdewletî û munezematên terorîst ê ku tevlî Sûriya bûn, radîkalê îslamî ewa ku heta îro dirêj kir, girîza ku yanî piştî wêne ê meselê îqtîsadî gelek tişt înîkas kir li ser Meclisa Wetenî Kurdî. Lê ême mesela Kurdî ya ku astengaya ku me yanî bi piştgirtina serokatiyê ji miletê Kurd li hundirwê Sûriya re dergehek hat vekirin ku ev hemê me deverê me me lazim bû bi hevdû re parastbane li hember terorîsta me ke me xwestibane me bingehek bane ji xurtkirina meselê îqtîsadî û xelkê miletê Kurd tê de bi azad xwedî bûbana û mezin bûbana û wed'ê wan xweş bana, cihê mixabiniyê bû ewa ku ew bingeha wê hinek levkirinê ku bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd ji bo ku vê meselê deverê me em karibin xurt bikin, alî aliyê PYD ew levkirin nekirin û nakokiyê ku piştre bû ne tenê nelevkirin yanî ber pê bû ku karê siyasî yê encûmenê bi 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 xurtayî çawa tune bikin, bi qewetê, bi bi girtinê, bi tiştê wilo ew astengayî, ew tesîrek ne hindik kir, bi qasî wêna jî ew biryarê ku aliyek tenê bi serê xwe didê, bû sebebek heta îro ku ew dengê miletê Kurd timam bi hevdû re li ser masa navdewletî hate windakirin. Îro jî Encûmena Niştimanî Kurdî jê re tê nivîsandin, ew karê wê yî aştiyaneyî ku kir, Ewa ku pisîngek vekirî heta niha nehişt ti şerê birakujî di hundirwê Sûriya de çêbibê, gelek astangayî jî hilandin terefê dîtirê bi çekdarê wa ve di qonaxa derbasbûyî de di gelek mihetata de wek ku di teqrîra we de jî hat xwestin Encûmena Niştimanî Kurdî û karê wê ne hege ne tune bikin gelkî zeîf bikin. Lê îro jî Encûmena Niştimanî Kurdî ji her wextî bêhtir neşata wê Raman û tiştê wê timamî ji her wextî ber pê didê. Divê qediya kurdî wek ku gihandiye masê navdewletî. wê berdewam bê tê de û karê wêna wê xurttir bibê. Belê. Hinek em behsa pêşerojê bikin birêz Fêsal. Plana ENKS'ê, planên ENKS'ê, siyaseta ENKS'ê piştî lidarxistina kongir wê were guhartin di warê rêxistinî de, di warê em bêjin babetên siyasî de guhertin û nûkirin tê de çêbibe yan na? Bê goman e yanî rojane her civatekî em dikin û em ev ji wextê ku em kar dikin ji bo amadebûna kongir û ew encûmena ku bê hilbijartinî ev tiştê ku di vê qonaxa derbasbûyî timamî de piştî şoreşa Sûrî û heta îro û bi taybetî ev çend salê vê tariyê timamî em ser disekinin di meseleyê siyasî de li gor tiştê ku berê ji ber ku qediya Sûrî bûye meselek navdewletî li gor wê çawa em xurtir bikin qediya Sûrî em carekê bi kesê xwe re bi hevbendê xwe re ê di hundir wê opozisyonê de jî Em karibin çawa bercewendê va kesê navdewletî û bercewendê miletê Sûriyê em peve girêdin bi karanîna mesela dîmoqratî em vê namê bigihênin. Ev tişt mam wê bi çav êne girtin. Xeyrî wilo ev meselê ku ev munezematê tîrolîstî ku hatin Sûriya bûne kelemek ku şoreşa Sûrî jî heta îro terpilê ew armancê yê bi kar nehatin. Wê di aliyatê mesela rêxistinî de jî û kesayetiyê wê ne de jî Ev kesê ku nû me hilbijartine, evê ku wê tevlî encûmenê bibin, heta meselê ofîsa destaya serokatiyê, tiştê ê di hundirê encûmenê de em ber pê din ku em nû bikin. Baş e birêz, te behsa te behsa warê rêxistinî kir. Di vir de pirsek hate holê. Sala 2017 an dema ku we dixwest kongir li dar xînin, PYD'ê nehêşt ku ew kongir biçe serî. Wekû rewşeke demkî Rewşeke rêxistinî demkî desteya serokatiyê hate hilbijartin. Ew deste wê bimîne yan guhertin hatine çêkirin, nûkirin tê de hene? Em diçine kongirekî ew biryar ji kongir re divegerê ka meseleyê rêxistinî destaya serokatî ez ne kesayetiyê wê dibêjim. Yanî wê ji xwe navendek hebe ya biryarê Di Emîndariya Giştî de, di Civata Tevayiya Encûmena Niştîmanî Kurdî de, ew destaya serokatiyê navê wê çi bê, rengê wê çi bê, ew cihê biryarê û cihê tiştê ku ew kongir selahiyata bidiyê, wê pê kar bê. Heger tu qest dikê kesayetiyê ku di hundir wê wê de wê bimênin yan na, ew vêce dimênê bi wa kesayetiya ve, wê carek dî xwe bidin ber her yek ji wana yan jî xwe Xwe hilbijêrin carek dîtirê girêdayê bi endamê Encûmena Niştîmanî Kurdî ê dengdanê de ne îroyê wextê wêna ya ku wê filan û filan bimênin yan rengekî dîtir. Baş e, dawîn pirsyar birêz Fêsal. Yanî di heyva heştan de hema hema bêje amadekariyên lidarxistina kongira çaran bi dawî hatibûn. Sedem çi ne heta niha nehatine lidarxistin, nehatiye lidarxistin kongira we? Yanî di serê Temûzê de me dest bi karê wê kiriye û heta îro yanî ez karim bibêjim di nabêna civatê partiyê wê de kesê serbixwe rêxistinê civaka sivîl got em kongirekî li dar xin kongirekî serketî bê Ji ber ku ev heft sal wek te rapora we de hat, wek ku te jî kerem kir û hazirkirina ku 2017 de me xwest em çêkin, 2016 de jî carekê me xwest em çêkin. Em her carekî dirûnin meseleyê siyasî rêxistinî yanî her carekî konfrans in fireh in ku em herin kongirek bi rastî serketî bê. Ez tekeziyê li ser dikim ti nakokî nînin heta îro heta kesê serbixwe, kesê civaka sivîl, Partî em timam bi hevdû re destê me destê hevdû de ye go em karibin bi kar werênin. Tina ku kê go ew bûbine sebebek go me li dar nexistibê tine bi qasî heger teexîr bûye teexîra go tiştek nemênê ille cihê levkirinê bê û em karibin tabîr bikin wek berî niha te pirsî meseleyê siyasî ne ê rêxistinî ne go em derkevin ji kongir û encûmenê bi rengekî nû Bi nerînên nû, bi helwestekê ku zimanekî tenê yê Encûmena Niştimanî Kurdî hebê, ji ber ku beşeke sereke ji projeya netewî Kurdî û bi ya ku îro Serok Mesûd îdara wê dike. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Birêz Fêsal Yûsêf endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê gelek spas li ser beşdarbûna te.